Türkiye li hember kiryarên AKP'ye ev çendîn roja berxwe dide. Bi sed hezaran însan li Stenbolê qada Taksimê û Parka Geziyê û her wiha bi dehan bajarên Tirkiye û Kurdistanê li ser piyan e. Hikûmetê xwest ku li Parka Geziyê hin guherînan bike û ji bo vê yekê jî dest pê kir li Parka Geziyê daran jê kir. Hawirdorparêz pêşî lêgirtin, nobedariya daran kirin. û newîştin darbên jê kirin. Ev daxwaza mirovan e, ji alî hikûmeta zordar, bi taybetî jî ji alî Serokvezîr Erdogan ve bi êrişekî tund hat bersîvkirin. Sûyiyekê Gulanê bi 10,000 polis sibehê saet 5 de bi cop û gaz û tomayên xwe êrişê çalakdaran kirin. Gelek kes birîndar bûn. Yek ji wan polis 4 kes jiyana xwe ji dest dan. Heta niha jî hin birîndarên xedar di nexweşxaneyên de ne. Kiryarên hikûmetê êrişa polisan û ser de heqaretên Serokwezîr ji alî gel ve nehat qebûl kirin. û gel bi berxwedanê bersîva êrişan dan. Roja 1 Hezîranê bi sed hezaran însan daketin qada Taksimê û ketin Parka Geziyê. Polis paş vekişiya bûn. Gel bi girseyî beşdarî çalakiyên Parka Geziyê dibûn. Alên rengûreng, sloganên cuda li hember dijwariyên polisan û gotinên Erdogan bibûn yek al û yek slogan. Nê Hezîranê Stenbol xwe peşandana herî mezin dît. Milyonek însan li qada Taksimê hatin berhev û kiryarên hikûmet û Erdoganê protesto kirin. Erdogan ji gotinên xwe paş ve gav neavêt. Dest bi reşkirina çalakdaran kir. Wan bi alîkarên xwe ve tehdît kir. Ev têr nekir, di ser de roja 11 Hezîranê polis carekî din êrişî qada Taksimê kir. Carekî din gazên bombeyî û tomayên polisan êrişî çalakdaran kirin. Berxwedana Parka Geziyê didome. Li gelek bajarên Tirkiye û Kurdistanê çalakdar berxwe didin. Qada Taksimê û Parka Geziyê êdî di dîroka berxwedanê ya Tirkiyeyê deriyekî nû vekiriye. Çalakdar bi biryardarin. Ew ê li hember kiryarên